Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Belê em îro jî memûzînê dewam dikin dixwînin beşa çilê ye. Mijara vê ser vê qasê mîr mîrê Bota, mîrê Cizîrê digel ekabirê xwe eskerê xwe çûne Nêvşîrê. Mem û Zîn jî mane di bexê baxê mîra de, li rezê mîra de bi keyfa xwe ketine, feqet welê serxweş bîne haş xwe nemane heta ku ew eskerên giran bi tebl û zurne û defl û zurna xwe ve bi ser wa de tê. Mijar ev e. Şêxê Xanî vê mijarê hûlê dinirxîne, dibêje. Saqî me bigir ku ez bi dest im. Mexmûr im û mey nexwarî mest im. Gava ku vexwar Memê û Zînê axiftî li min cihê birînê. Em aşiq eger çi meyperest in, emma ji meya elestî mest in. Ev mey ne wekî meya te al e, Ev mey ji cemalê Zilcelal e. Dibêje saqî, saqî ew e yê avê dide mirov. Di vê de de xaye jî yanî mehebetê digerîne. Yê ku di cihê meyxanê de meyê digerîne. Me bigir ku ez bi dest im, ez ketime desta, ez nexweş im. Mexmûr û mey nexwarî mest im. Ez hişê min serê min çûye min meynevexwarî ez mest im yanî îçmeden serxweş im. Gava ku vexwar Memê û Zînê axiftî li min cihê birînê wextê Memê û Zînê ev meya henê vexwar axiftî li min cihê birînê birîna min nû vejen bî yanî birîna axaftin ew e birîna qifşikê xwe bigire dîsa kul bibe ve. Vêca Em aşiq eger çi mey perest in, ema ji meya elestî mest in. Eger em aşiq, em evîndar, meyperest jî bîn, zan nekin em meya her kesê vedixwîn, ne, em ji meya elestî mest in. Elestî mest in. Yanî ev jî ev e, di Quranê de Xwedê Teala Hûlê ferman diket, Ve iz exeze rabbuke min benî Ademe min zuhûrihim zurriyetehum ve eşhedehum ala enfusihim elestu birabbikum qalû bela şehidna Îşaretê vê ayeta hinê diket, tefsîra vê ayetê bila camêrê bike, bila ji xwe re biket. Ew mey ne wekî meya te ale. Ew mey ji cemalê Zulcelal e. Ew mey ne wekî vê meya me sor e, sor al. Ew mey ji cemala Zulcelal e. Ev meya em divexwîn, ev muhebeta em vedixwîn cemala Zulcelalê îlahî ye. Ew hubbê hebîbê pakî zat e. Qînwanê hedîqeê sîfat e. Saqî bide min ji bo Xwedê re. Camek ji meya te doh digera. Her cur'eyekî te jî bikim tam, yek teşne bes e heta ser encam. Bêje ew hubbê hebîbê pakê zat e. Yanî ev hubba hebîbê ew ê ku zatê wî pak e, munezzeh ji hemî kêmayiya, qînwanê hedîqeyê sîfat e. Yanî Wek em bêjin baxçê sifata qinwan wek sirahiya hedîqe ava sifatan e. Saqî bide min ji bo Xwedê re. Tu sev xatirê Xwedê bide min. Camek ji meya te duh digêra. Şûşekik berdaxî ji wê meya te duhî digerand. Her cur'eyekî ez jê bikim tam, her cur'ekî ez jê tam bikim yek teşne bes e heta serencam. Heta ez sax im besî min e. Ew keyfe mehde bê kem û keyf, esrareke bê xeyal û bê teyf. Ew keyfik mehde, sirf mehde, esrarekî bê xiyal e, ne di xewna însana de ye û ne di teyfa însana de. Xiyal û teyf her du miradifê hev in, eynî manekê de. Da def'ê bikim xumarî dûşîn, hişyarî bibim ji xwabê nûşîn. Da ez wê xumariya dû Şevê dî hatî li serê min ez ser xwe rakim, hişyar bibim ji xwabê noşîn, ev xwaba şirîn jî ez jê hişyar bibim, ey saqî tu camekî bide min. Da şubhê Memê. Nebit ku xafil bêt mîrê ecel bi ser me acil. Yani mîr ser memê de hatiye ya, bêje da ku şibhê memê ez welê xafil nemînim. Mîrê ecel vêca bi ser min de neyê yanî ez nemirim neçim ez nebim xafil. Mem û Zînê haş xwe nema mîr ser wa de hat, diqene ez jî haş xwe nemînim vêca mirim ser min de bê de wel min neyê. Roja min ne emrî çûye êvar, hêja nebim ez ji xwe xeberdar. Zîna hewesa dilê hewayî, min da bi te na fexû ebayî. Roja me ne roja min ne emrî çûye êvar, roja min çû bûye êvar. Hêja nebim ez ji xwe bi xeberdar. Yanî wel me bê ku ez ji xwe xeberdar nebim, bila ez welê neyêm. Zîna hewesa dilê hewaî min da bi te nafe xû ebaî. Yanî ew zîna ku hewes, hewesa eşqê pê re ye, evîndar e û tedî memê ew ê xist di bin ebayê xwe de, di bin kurikê xwe de. Çira? Mîr hatî li ser wî hinde esker, zurna û nefîr û gûs û mehter, dadaî li teblê xan û sazan, çawûşî seda û gazegazan, pabende bi eşqê herdu ceyran, dermande ji pêş yek ve heyran. Bijî mîr hat ser we de, bi eskera ve, bi zirnê ve, boriyê ve, dihûlê ve, mehterê ve, teblê ve, xan û sazên xwe ve, çawîş û seda û gazegaz û deng û qêrînê xwe ve, pabende bi eşqê her du ceylan, her du ceylana yanî her du xezala haş xwe nemayî, destê we bi eşqê girêdayî, Dermande ê ji pêşî yek ve heyran. Welê mane pêş yek ve heyran mane û mîr ser wa de hatiye, de wel min jî neyê saqî meyê bide min, de meha ji xwe hebit, ev tişta hatî serê we neyê serê min. Çira? Qet seh nekirin ku ev çi reng e? Qet guh nekirin ku ev çi deng e? Mîr got ku vekin evan xezalan, Pabende vekin ewan şepalan qet seh nekirin ku ev çi reng e, qet guh nekirin ku ev çi deng e, dengê tebl û siwar û gurmigurma hespa û wextê mîr hat serayê mîr got vekin evan xezalan, got va xezala vekin. Pabende mekin ewan şepalan, va şepala welê bila negirêdayî bi berdin bila biçin nêv rezî. Têk berdine baxî wan wekî teyr. Da em bikirin her û li wan seyr. Hemiya wek teyra berdin nêv bax. Em ê her roj ê seyra wa kîn, her roj em ê ji xwe re wa meyzên. Xelqî ku xezal û gûr û xergoş xweş girtî li ser mil û der axoş. Vêca ew xelqê ku xezal girtîn. Kerê kîvî girtîn, kêvroşik girtîn, xweş girtî li ser mil û der axûş, yê li ser milê wa, yê li ber bedenan wa, anîn hemî mîr tijî di rez kir, anîn hemî mîr berdan rezê mîr, axil ku şivan tijî ji pas kir. Axil yanî axur, em bêjîn cihê mexelê pas tijî pas kirin. Îca mîr gote ekabir û xewasan, mîr ji ekabir û xewasên xwe re gotin, Tembîhê bikin nedîm û nasan, ehlê sohbeta me û ji nasa re bibêjin bila her kes bê vê dê. Vê dê de manî me waqî'ekê diqewime, mîr tîne ziman, xanî tîne ziman ew jî ev e. Zîn û Mem haş xwe namînin heta ku mîr ser wa de tê. Naçar dimîne Zînê têxe di bin kurikê xwe de diveşêre û mîr û eskerê xwe bi ser wa de tê zî ji ber wa de jî ranabin ke nehwey bêhurmetiyê çêdike dibêje ez nexweş im. Rewşek xerîb e. Xanî tîne ziman. Înşallah di vê beşa bê de em ê wê jî ji êk dû re bibêjîn. Heta carekê dî em bigên hevdû tevde bimînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.